Seher ser ku spêde baş. Seher wela ez gelekî baş im spas bo te. Ez nûkeyê li nava senterê bajarê Akrê ew dîmenê ku piş min derkevîtin ew Akrêya kevn e Seher. Ez ê behsî wî babetê kem ew ê ku te hemû ew kêm û kasiyet ku te behs kirî li ser daristanê ku dirûst bûn li ser guyê zewê li Akrê jî evel bêbeher nebû. Yanî mixabin çend salê derbasbûyî de Daristanên Akrê ketiye ber pêla gelek cure pêla. Êk li wan dar birîn. Ya dîtir yanî bêserûberî û bêxwedaniya daristanên Akrê. Her dîsan neçandina dara li Akrê eve jî qonaxeka dîtir e an bijin astengiyeka dîtir e bo senterê Akrê. Çunkî hemû ew geştyarê ku têne Akrê pitiriya wan li ber keskatî û ew dîmenê ciwanê ku li Akrê derkevîtin. Ev rûke ez ê behsî babetekî kem Seher yanî ku gelek ya xemnak e bi xelkê deverê. Ev dîmenê ku pişt min derkevêtin ev cûre daran e. Darê senewber in. Yanî daristanên Akrî ne. Li sala 1979ê wekû piştîneyeke sewzayî, soranê bijne piştîna sewzayî li Akrê hatiye dirûstkirin li gelek cihên Akrê, li Akrêya kevn, li Akrêya nû, li vêre, li gelek cihên dîtir ev daristan hatiye dirûstkirin bi hindî ku cûre Hewayekî pakij dide bajêrî û hem jî bibîte mifayek bi xelkê deverê û hem jî şareke pê ciwan bît, bajareke pê ciwan bît. Lê mixabinî ve çend salek e ji ber egerekî nediyar ku me gelek car wekî Kursat dîvdaçûna vê babetê kiriye, darê sinewberê daristanên Akrê bi vî rengî zer dibin. Heta nû ke gelek caran vekolîn li ser vî babetê hatiye ku aye boçî ev ev dare yê daristanên Akrê bi vî rengî zer dibin, hindekî li wan binî re zer dibin û hişik dibin, hindekî li wan tayê wan ê serî hişik dibin. Her çend e me gelek car dîvdaçûn kiriye bo qezayê Dîteriyê taybetî Amêdê ku hevsinûr e digel Akrê û pitir li Akrê daristanên hey, lê ev halete li wêrê dirûst nebû, ev tenê li Akrê dirûst bûyî. Gelek car me peywendiya daristana Akrê ve kirî ku dîvdaçûna vî babetî kin, yanî gelek cara li ser dîvdaçûnê me yanî wan jî vekolîn kiriye endazyarê taybetmend înan li bondê ku destnîşana vê arîşê bikin, vê vê nexweşiyê bikin bondê ku ev dare boçî nexweş dibin û boçî bi vî rengê zer dibin. Çunkî ne bi tenê li vê re. Li gelek cihên dîtir ew ê ku min gotiye te ku piştîna sewzayî ya keskatî hatiye çêkirin, pitiriya wan ev halete lê çêbûye. Hindek yanî ku Rêveberiya Daristanên Akrê bi me da diyarkirin ku renge egereke ev bît ku çend salên derbas bûyî egerê hişke salê ku barana pêtivî nebarê. Çunkî eva eva daristana jî di werzê zivistanê de yanî bo nimûne eger heyva deh hesab bikin heta payîz û zivistana hesab bikin heyva deh heta dumahiya Heyva çar û pênc divêt astê avê ew ew barana ku pêtivî dibarîtin ev dare vexwin heta ku bişêtin tehemilê biketin ku werzê havînê hemûyê harîkar bît gewê darê. Her çende ku ev dare darê dêbîne lê av her pêtivîye di werzê zivistanê de befirbarîn, baran barîn mifayekê dete wan û aveke di mîn teve. Yanî corê helek ev bû. Vedîtineke ew bû ku êkê li wan arîşan ew e ku barana pêtivî nabarîtin, lewra ev dare rûbî rûyê vê nexweşiyê bineve. Lê eger em dûr re biçin yanî me dîvdaçûna gelek ega hûrî ya vî babetê kiriye seher ser ku li Amêdî jî me eger li Akrê heman baran barê bitin li Amêdî jî û li deverên dîtir jî li Zawîteyê li Duhokê li Zaxo bi heman şêwe meselen ev ev barana Astê baranê wekî êk bûye. Lê heta nû ke wekî min gotî nayête zanîn ka egerê serekî ev e tenê guman in yanî tenê girîmane ne hêşta egerê serekî nayête zanîn. Ev e jî ya bûye çi? Dê cihê dilgiraniya hemû jîngedostê Akrê, xelkê Akrê wextê ku ev vî dîmeneyê bibînin çi cara wekî nûke ew xelkê ku tête nava daristana de, tête geşt û seyrana de, têt bo Babetên geştyarî çi care xelkê Akir bi vî rengî hinde hezîn hinde xembar na nayêne dîtin ji ber ku ev ciwaniya ku li Akirê hey hemî ya keskatî û hemî ya va daristan û va sinewbera lê mixabinî ve ku heta noke derencamekê dirûst derneketiye ku bihên destnîşana vê arîşê bikin, vê nexweşiyê bikin û evel vê vê nexweşiyê derbas bin. Babetê dîtir ku ew mixabinî gelek care xelkê xelkê hey an renge mêr mindal bin, ew zarokên xwe 18 salê bin yan xelkê hey meselen ji ber nedana neftê ku çend saleke. Wekû pêtivî nev li ser welatê nate dabeşkirin, mixabinî ve hinek xelkê heye ku pena bete ber birîna van dara.